مجارا دامزراندنا هرێما ئارام لە ڕۆژاوایە کوردستانê tevî ku nezelaliyek di merc û bendên wê de hene, lê roj bi roj hêlên serekeyên wê rekeftinê eşkere dibin. Welatên ku ne hevalbendên Tirkiye ne piştevaniya xwe ji projeya Tirkiye re derbarê wê herêmê re tînin ziman. Sergî Lavrov Wezîrê Derveyê Rûsyayê ragihand ku Tirkiye di daxwazên xwe de derbarê herêma aram xwedî mafe. Ji ber ku rastî pirsgirêkan ji aliyê terorîstan li gorî ew dibêje ji herêmên hejmona Amerîka ve tên. Lavrov herwiha di dema beşdariya xwe di Komeleya Giştî ya Netewên Yekgirtî li bajarê New Yorkê amaje pê kir ku Rûsya tu carî bêliv raneweste û bêdeng namîne ji ber ku yekrêziya serweriya xaka Sûriyê ji kar û taybetmendiya wê ye. Di vê babetê de bi Amerîka re berdewam di danûstandinan de ne. Laliyekî din Sergî Lavrov Wezîrê Derveyê Rûsyayê balkişand ser ku Amerîka pawankariyê bi peyedê dike an ku ji xwe re îstîqlal dike û gavên berçav di damezrandina otonomiyekê avêtine. Ji alê xwe ve televîzyona TRT ya Nûçen plana reşbelekekê derbarê bicîanîna milyonek peneberên Sûriyê li herêma aram ya ku biryara li Rojavayê Kurdistanê were damezrandin belav kir. Di wê reşbelekê de hatiye ku projeya bicîkirina peneberên Sûriyê bi buhayê 151 milyar lêreyên Tirkiye an ku 27 milyar dolar. Li gor heman jî derê ku sindoqên perepêdana biyanî dê were dayîn da ku 200,000 mal werin avakirin, herwiha 140 gund û her gundek 5,000 kes li xwe bigire û 10 bajarok ku her bajarokek 30,000 kes li xwe bigire û di her bajarokekî de nexweşxane, mizgev, dibistan û yarîgeh jî hebin. Di hefteyê tabaxa borî her yek ji Amerîka û Tirkiye gihiştin rekeftinekê derbarê herêma aram. Lê tevî qonaxa yekem ji bendên wê rekeftinê li ser zeviyê dest pêkirine û gerên hevbeş bi rê ve çûne û balafir li asmana herêma aram firiyane, herwiha Qesedê paş ve çûne û hin herêm radestî hêzên xwecihî kiriye, lê ew yek ne bi dilê Tirkiyeyê ye û li ser herêmeka kurahiya 32 kîlometran û dirêjahiya 400 kîlometran rej de.